Îbrahîm Biro endamê Desteya Pêwendiyên Derve ya ENKS'ê ji Şamê li gel min e. Kek Îbrahîm bi xêr hatî. Cara yekemîn e te bi awayekî zindî ji Şamê paytexta Sûriyê dikim mîvanê xwe. Bi kamerayên Rûdawê bêguman. Ne Zoom û ne jî Skype. Serçav. Serçavê te sax bin. Kek Îbrahîm min xwest destpêkê bizanibin. Hûn bi navê Encûmena Kurdî ENKS'ê li wê derê ne yan bi navê xwe yê şexsî? Ez bi navê Encûmena Kurdî li vê derê me. Berî niha jî Doktor Ebdulhemîd Ebdulhekîm Bişar jî li vê derê bû. Em nûneritiya encûmenê dikin. Me biryara encûmenê ev bû ge em valabûnê li Şamê nehêlin. Yanî piştî rejîm çû û em nema tên xwestin ji alî muxaberata ve û girtinê ve. Yanî her berdewam yanî aniha hevalê me li vê de li Şamê jî hene. Hevalê encûmenê li vê derê jî vegeriyane karê xwe û ew ê xwe dikin. Û me jî hinekî yanî xelkê ji derve hatibûn bêhtir ji ber di van salê çûyî de danûstendinê me bi aliyê navdewletî re bi hin xelkê Sûrî yê derve re bi sala dirêj kiribû. Pirê wan hatin vegeriyan hundirê Sûrî, me jî xwest em karê xwe li vê derê berdewam bikin. Aha. Hûn plan dikin ofîseke ENKS'ê encûmenê li wir vekin? Ê bêguman yanî aniha nema hicetek heye ge hebûna encûmenê bi giranî li Şamê tune be. Ev biryar wê serokatiya encûmenê bêguman bistîne lê wekî berçav yanî em dibînin gi di wextekî nêzîk de Şam wek paytexta Sûrî û wê xelkek bê kar bike em dibihîzin, em xelkê dibînin, wê nih ehzab çêbibin, wê grûpê mezin çêbibin, wê tehalufat çêbibin. Ji bo wilo jî yanî giraniya encûmenê li Şamê paytext hebe gelekî pêwîst e. Kak Îbrahîm we Ehmed Şer'a dît? Na, me yanî heta niha danûstendinê me bêhtir bi xelkê yanî gihatine vê derê, çi ji sefaretê dewleta, çi opozisyona gi berê li derve bûn. Danûstendin bi xelkekî derdora wî re hatî kirin. Yanî ê me ji bo bi zelalî em bêjin ewî bi xwe jî yanî xwe hinekî parastî gi aliyê siyasî bibîne. Heta niha tu kiyanatê siyasî dîtin pê re nekirine û dewlet jî vê dibêjin. Yanî me nûnerê Ewropî dîtin, me yê Erebî dîtin. No aniha yanî tiştê sereke di karê vê hikûmetê de meselê çekdarî û meselê ewlekariyê ne. Divê hinekî divê de bi ser keve û bi aliyê siyasî bi tevaya xwe gazinê dike. Ne bes aliyê siyasî tenê yanî me hinekî xelkên yanî xelkê Der'a dîtin, me xelkê Swêda dîtin bi tevayî yanî gazinê wan hene. Tiştek di van 20 rojê çûyî de tê kirin rast e serkeftinek hebû rejîma Be'es çû Bişar el Esed çû lê roj bi roj xelk dixwazin beşdar bin di jiyana siyasî ya Sûriyê de wextê ge piştî 20 roja behsa kongrekî dibû ew dibe û xelk nayên dîtin hinekî Yanî nerazîbûnek hêdî hêdî li cem xelkê çêdibe di vê nade. Aha, yanî we hewl da şer'a bibînin lê we hewl neda. Min xwest vê bizanim. We xwest bibînin? Na, me me tenê me tenê wek deng gihand ew xeleka dora wî yê me wek wek heykelê siyasî wek Encûman ê me em amade ne yanî li vê derê karê xwe bikin, danûstendinê xwe bikin û heger tiştek hat kirin em di nav de bin. Lê wek nû fermî me jê xwastibe ge em dîtinê pêr bikin me nexwastî me nekiriye heta niha ve ye. Ok. Ez werim ser meseleya îtîlafê ku gelekî munaqeşe tê kirin. Encûmen heta niha çima di nava îtîlafê de ye tevî ku ti yanî ti giraniya îtîlafê ya siyasî nemaye. Li gor nerîna te kek Îbrahîm pêşeroja îtîlafa Sûriyê dibe çi? Ana îtîlaf ji sala 2012 çêbû şer'iyeteke navdewletî stendibû û di demekê de yanî tenê nûneritiya opozisyona Sûrî dikir yanî danûstendinê 2014 çêbûn 14 û 15 de tenê îtîlaf bû hêdî piştre hin aliyê dinî opozisyonê jî ketin nav de. Aniha îtîlaf yanî sîwanekî siyasî di nav hin aliyê siyasî de bûn, hin kesê serbixwe de bûn û aliyê çekdar de bûn. Aniha van rojê dawî em dibînin aliyên çekdar çi ê tîlafê de çi ê heyet tefawut de piraniya wan îstîqalê xwe dan ji ber yanî dibînin û karê wan xelas bû yanî wan karekî çekdarî dikir li dijî rejîmê aniha Tamam rejîm ket. Aliyê siyasî ne ew e. Aliyê siyasî bêguman em jî îro xwe nabînin opozisyon. Yanî belkî cara pêşî jiyana xwe de yanî de di temenê ê wek me de ge me çavê xwe vekiriyê ge rejîma Be'sê Hafiz el Esedê yekem care em tên derbasî paytexta Sûrî dibin û em li xwe nanerin opozisyon. Lê karê siyasî divê bê kirin, yanî xebata siyasî bê kirin. Qonaxek derbas bû, ew ketina rejîmê qonaxekî gelekî baş bû, kêfxweşî bû. Lê îro karekî dûr û dirêj carekî dil pêşiya me ye, em ê çilo welatekî Sûriya demokratî, medenî ava bikin. Îro xelkê desthilatê ne, meselen em dinerin nerînê wan cuda ne ji nerînê me. Van çend rojê gi karê xwe dikin bi yek rengî hinekî xelkek pirsê dike ka wê Sûriya kûlo berdewam bike wê wê nemûzicekî çawa karibe pêşkêşî xelkê Sûrî bike ji bo vêna divê aliyên siyasî karê xwe bikin îja ji bo man û nemana me de tîlafê de bêguman hinek aliyê siyasî di nava tîlafê de hene Ême em nabînin problem heye gi danûstendinê me bi wan re berdewam bike, îtîlaf bimîne yan nemîne. Yanî îro Exwan Mislimîn di nav de ne, Tirkmanî di nav de ne, Munezema Asûrî di nav de yê, hin grûpê dinî siyasî di nav de ne. Lê ez karim bêjim yanî grûpê mezin Encumena Kurdî ye û Exwan Mislimîn e. Lê wekî din jî ev pêkhatiye din carekî din wek me got yanî pêwîst e danûstendinê me bi hev dûr bimîne. Baş. Kek Îbrahîm, wê ene kesê kengî ji îtîlafê derkeve? Aniha ev behs nehatî kirin. Yanî ene kesê wextê bibîne gi projeyê partiyên di îtîlafê aniha îtîlaf dibe yanî wextek bê ew bi xwe bêje temam ev tehalufa me yanî berdewam bike yan neke. Ême bi xwe em dibînin projeyê gi me bi îtîlafê re emze kirine gelek baş in. Wesaiqê gi me bi îtîlafê re yanî danîn sala 2013 de ewana gelekî baş in em karibin berdewam bikin li ser bingeha wana lê wextê xelkek xweşber bide alî ew dimîne tiştekî din em nikarin xelkekî yanî ilzam bikin bimîne di hebûna hebûn û nebûna îtîlafê de lê ême em bînin ev aliyê gi me li hevdû kiriyê gi Sûriya Navê wê dewleta Sûrî bi û mafê netewî yê miletê Kurd di Sûrî de di destûrê de cîbicî bibe. Em dibînin tiştekî baş e ke em karibin bi wan partiyê ke bi me re emze kirine em bi wan re pêşerojê jî îtîlafekî bikin. Çima? Ji ber ku îtîlaf navê we îtîlafa şoreş û opozisyona Sûrî yanî ne şoreş ma ne jî Opozisyon ma ji ber ku Esed çû yanî xelk li benda wê yekê ye ku hûn bersivekê bidin wan ene kesê wê heta kengê di îtîlafê de bimîne ji ber ku şer'a resmî dibêje ti pêwîstiya îtîlafê êdî nemaye kesên werin kongra netewî jî wê şexs bi navê xwe werin. Min hez kir vê bizanim kek Îbrahîm te got tu kesekî din ê serkirdayetiya ene kesê û pede kesê li Şamê bûne lê li Qamişlo hevdîtin yanî hewldana yekrêziya aliyên Kurdî heye. Hûn bêyî ku bigihên encamekê li Qamişlo çima çûne Şamê? Di bahoriya min de kak Dilbixwîn yanî bi dehê xelkê girêdayî bi Qesedê û PYDê û Rêveberiya Xweser ji roja pêşî dil Şamê ne û li ber çavan e û diyar in û xuyanî ne. Naxwazim kesî bi nav bikim. Yê wan bin yê ji aliyê wan ve hatine evaya her kesek dîtinê xwe bi xelkê Şamê re bike Şam ne dewletek din e. Şam paytexta Sûriyê yê, em hatine yanî ew balyozê gi me li derve didîtin, sufera û qunsulê gi me li derve didîtin, îro em wan li hundirê Şamê dibînin. Xelkên Sûrî yê ku li derve bûn û yê gi li hundir bûn jî me ew li derve didîtin, îro em wan li hundir dibînin. Me tu rêkeftin li ser mafê miletê Kurd bi kesekî re nekiriye. Îro wextê em Mesîhiya dibînin û em Durziya dibînin û em xelkê Der'a dibînin û xelkê Şamê dibînin, em nerîna xwe û xasan yanî tiştin xerab carna li ser Kurda xelkek bihîstine. Li gorî rejîm jî ji wan re dayî xuyakirin jî yan jî li gor ragihandinê jî û bi taybet jî li ser Rêveberiya Xweser, li ser PYD'ê, li ser QSD'ê û ev gotinê gi hatine nûketin histê Kurda de gelek cara tiştê xerab hatine gotin. Yê me em dixwazin carekî din ji van xelkê Sûrî re bêjin, yanî ê me em xelkekî dixwazin bi mafê xwe naskirin bidin. Wek me li derve kar dikir em amade ne li hundir jî wî karî bikin. Belê. Min hez kir vê pirsê bikim Kak Îbrahîm, tu yê ji Şamê biçî Rojava yan tu yê werî Hewlêrê? Na bêguman ez ê vegerim Hewlêrê. Tu zanî yanî hîn jî rewş li cem me nehatiye guhertin. Ew nerîn û ew eqlî û ew tehdîd û ew tiştana nehatine rakirin û rojane jî em xelkê xwe dişopînin. Yanî hîn Divê hinek divê guhertinek baş çêbibe, divê divê xelkekî qebûl bikin. Lê ema serkirdeyê yanî bahwer bikin ge ew qonaxa ge Eyran hebû. Lê sekreterê partiya we li Qamişlo ye kak. Yanî Silêman Oso li Qamişlo ye sekreterê partiya Yekîtî. Meselen Mihemed Îsmaîl serokê ENKS'ê ye, sekreterê PDKS'ê ye ew li Qamişlo ne yanî hemû serkirdeyetiya partiyên Kurdî li wir in. Partiyê me tev di Partiyê me tev di bi giranî bi giranî li wê derê ne lê hûn dizanin yanî em naxwazin tişta bikin şexsî em bikin van meselê ino yanî hinek kes çiqasî derîba vê îdarê û vê yanî rêveberiyê dane û çiqasî pê hatine êşandin û min rojekê jî û ez naxwazim ana jî behs bikim Yanî hetanî vê kêlîkê çi gef li me hatine xwarin û çi tişt bûne, hîn hinek guhertin jêr divê. Yanî xelkek baş e ma ma Bişar el Esed jî li li Şamê bû, xelkê Şamê giş Şamê derketibûn. Yê me me hez dikir û kêfa me tê û serê me jî bilind e gi partiya me û serkirdayetiyê me giş li hundir bin yanî û û em spasiya wek dibê Wê mana wan dikin ku di wê zehmetiyê de, di wê êşê de jî karîbûn tehemul bikin. Gelekî spas Kak Îbrahîm. Kêfxweş bûm tu mîvanê min bûyî her demê programa bi te re xweş e bêguman. Îbrahîm Biro endamê Desteya Pêwendiyên Derve ya ENKS'ê ji bajarê Şamê. Zor spas.